Şampiyona Futbolê ya Şehîdên Dêrikê li ser asta herêma Cizîrê bi serkeftina tîma polîsan bi dawî bû. Şampiyona ku beriya mehekê dest pê kiribû tê de 64 tîmên li ser asta herêma Cizîrê beşdar bûn, li yarîgeha Şuheda El Muftî bi dawî bû. Di lîgê de şeş maç hatin lidarxistin û maça herî dawî jî di navbera tîma polîs û tîma Şehîd Kaya de hate lidarxistin û bi serkeftina tîma polîsan bi dawî bû. Di dawiya maçê de ji aliyê Komîteya Amadekar a Şampiyonê ve merasîm hatin lidarxistin û tîmên serkeftî hatin xelatkirin. Tîma polîsan asta yekem wergirt û kupaya şampiyonê bi dest xist û tîma Şehîd Kaya jî asta duyemîn girt. ركنية أخرى حماس أخرى من هذه المباراة مباراة بفوز نيوكاسل لبطل الدوري. هارد لك، هارد لك لعناصر المدرسة.